Hêvîdar dema te xweş be. Niha ezmûn gerek hatine bidawîkirin saet dor dewra yazdayî ez bawerim qerbelixiyeke mezin li derdora te ye. Atmosfer, kêfxweşbûna wan, nerîna wan di derbarê pêşkêşkirina ezmûnan de tu bikarî be ji me re rakîne em dixwazin vê yekê ji nêz ve nas bikin. Silav ji te re jî Aras. Niha wekû ku hûn li pişt me dibînin ev dibistana Şehîd Seydo ye. Dibistana amadehî û navîn e. Li vê derê di roja duyemîn de ezmûnên amadehî û navîn yê xwendina azad ango yê hur dest pê dike. Di roja dudiyan de duh yê refê neham bû yê navîn û îro jî yê amadehî ye roja yekê jî a wan e. Ji xwe wê vê hefteyekê zîdetirî hefteyekê dewam bike ev ezmûnê li vê derê. Kesê ku berê xwe didin vê ezmûnê dikin salên dirêj in dûrî xwendina xwe ketine kesê temenmezin hene yê ku riya derfetê xwendin ji xwe re wekû pêşketinekî mezin dîtin dîsa careke din ji tek re li mal xwendin û di roja îro de jî Hatin ezmûnên xwe kirin, ezmûn jî gorî ku mamosteyan got heft madde ne, wê bi riya van maddeyan rêjeyê wan were diyarkirin, piştî ku bi ser ketin jî wê derbasî zanîngeh û peymangehan bibin. Ji xwe niha bi me re Rêveberiyê Saziya Ezmûnan mamoste Rêzan Eto ye yê girêdayî Desteya Perwerde û Fêrkirinê li bajarê Kobanê. Mamoste em destpêkê xêrhatina te dikin, serkeftinê bê ji bo xwendekarên we. Sîstem îsal yê ezmûnan bi çi rengî ye, madeyê we çiqas in, saet çi da heta saet çi ye? Sed çavan xêrhatina we jî dikin. Ji xwe em roja duyemîn in ezmûnê xwe dest pê dikin, ezmûnên xwendekarên serbest in. Em du qonaxan sîstemê me yê bekelorî hene. Yekî di dibistanan de niz fermî dixwînin, di dibistanê me de rêberê xwe ser dixwînin, yekî jî ê ku kesê ku dûre xwendinê ketî, derfetê didin wana ji bo ku dûr ketine, ê ku êdî di dibistanan de qebûl nakin, em wana serbest ew dikin, ezmûnan dikin û hazretî ji wan re dikin. Roja me duyemîn de ye. Bername bi giştî giştî roja ew e Bakur Rojhilatê Sûriyê Desteya Bakur Rojhilatê Sûriyê bernameya ezmûnan derxist. Gor we jî rojekê niha ne, rojekê bekelorî ye, di nav de jî navber hene. Ji bo ku kanin lêvegerînên xwe bikin xwendekar ku kanin ezmûnên xwe bikin. Di wir de jî hejmarê xwendekarên me hene ku navîn 158 in ê niha refê niha dûnî duh pêşkêş kirin. Ezmûnê me saet nehî sibê dest pê dike. Îcar her madekê her babetekê gorî ew ê xwe ne. Gorî girengiyê xwe ye. Mesela made hê du saet in hê sê saet in. Mînak îro duh du saet bûn îro sê saet in. Ji ber ku girang e felsefe û bîrkarî ye. Wêjeyî felsefe bû bîrkarî jî ji bo ê zanistî ye. Sê saet in mudetê xwe ji ber ku hinekî giran e. Ji we jî xwendekarê me yan bekelorê ku pêşkêş kirî hîro ezmûn kirî 650 xwendekarê me yê serbest heye li giştî kantona Furatê. Nav de jî pêkhateyê ereb jî hene û pêkhateyê kurdî jî hene. Bi du zimanan tên pêşkêş dikin ezmûnê xwe. Him bi zimanê erebî materyalê me bi zimanê erebî jî heye û materyalê me bi zimanê kurdî jî heye. Kesê ku ereb in pêkhateyê ereb in materyalê xwe bi erebî pêşkêş dikin û ê kurdî jî bi kurdî pêşkêş dikin. Heman demê de jî refê nihan jî ê nihan jî Ew jî eynî tişt in. Him bi ew dikin bi zimanê erebî him bi zimanê kurdî va rengî ezmûnên xwe pêşkêş dikin. Derfetekî çiqas baş bû ku ewqas kes nav şer de man, nav rewşa dûrî xwendinê ketin. Niha ji bo wan şansekî çiqas xweş e, çiqas bi vê derfetê kêfxweş in ev xwendekarana. Ji xwe dibistanê me yê fermî hene. Taybet ji bo wî kesî ku niha dûre xwendinê ketine. Rastî yanî em tiştên hene pir xweş dibînin. Hinekî temen mezin hene heta 50 salî jî hene, 60 salî jî hene tên pêşkêşkirin ezmûnê xwe. Pirî karmendê me rêveberiya xweser jî hene hinekî hin demî derfetekî destpêkê de destpêka şoreşê de tevlî kar bûn. Karin jî niha ew jî hatine pêşkêş dikin ezmûnê xwe û bi serkevtî jî derbas dikin û pir hene ji temen mezin darin zanîngeha xwe jî temam dikin ser ve esasî xwendekarî hane serbest. Yanî ewna ji daxwazê wana bû jî me jî dî em ço pênc salane li vê derê kantona Furatê em ezmûnê serbest wan re dikin û fayda xwe jî heye û sûdê jî digirin darin ezmûnê xwe jî piştî ezmûnan darin zanîngehê jî bi xwendina xwe berdewam dikin lîsansê xwe wê derê jî dixwînin. Belê spas herî dawî dixwazim pirsekê bikim kê çax wê encamê vana derkeve yê xwendekaran yê serkeftina wan? Te dî desteyê me Bakur û Rojhilatê Sûrî desteyê Perwerdeyê Bakur û Rojhilatê Sûrî giştî heye. Em ên vê serrast dikin. Piştî wê dewreya tekmîlî jî çê dikin. Piştî ku vê derê dawî dibe em dewreya tekmîlî jî xwendekarê xwe re çê dikin. Piştî heftekê du heftan kesê ku meseln sê madan de bin keftî em vê re derfet heye ku derbasî tekmîlî jî be. Piştî ku tekmîlî jî dikin gî serrast dibin encamê wan derdikevin komî ser hevdê dikin û tevî ê hane ku dibistanê fermî de kom dikin ji ew re dikin. Desteyê Bakur û Rojhilatê Sûrî re dikin ew ne ji wê derê encamê dawî wî bi yek Ev rêbazî derdikeve yanî ser înternetê reqemê xwe. Kitabê dikin yekî, ew derê jî hejmarê xwe dikin yekî, gişkî tê derdikeve. Ser we esasî tê encam têne belavkirin. Di yanî panzdeh mehê heştan gerekê encam û bawernameyê xwendekaran ê hene ku serkeftî di bekelorê de bigihîje destê xwendekaran heta ku êdî karin herin zanîngehê mufadela xwe zanîngehê pêşkêş bikin. Gelek spas ji bona we, saet xweş bê. Xêr e. Belê a rast derfetekî pirî xweş e. Kesê ku li vê derê bi ser nekevin jî du hefteyan dikarin careke din madeyê tê de mane dubare bikin. Zimanê dayîkê zimanê civakê ye, zimanê netewan tevahî ye. Her kes di roja îro de di herêmên rêveberiya xweser de bi zimanê xwe dixwînê. Him li vê derê ezmûnên zimanê erebî têne kirin him jî yê kurdî têne kirin. Gelek kes ji bona rewşa şer û berxwedaniyê Dûrî xwendina xwe ketin. Li vê derê endamên hêza jin yê asayîşê hene, her wiha yê saziyan jinelojî hene, yê ragihandinê jî kesê ku derfetên wan re çê nebû berê bixwînin, ezmûnan niha dikine û ev jî gavekî pirî baş e ji bo hemû kesê ku ji xwendinê hez dikin û nikaribûn xwendina xwe dewam bikirana, di roja îro de ev derfet ji bo wan gavekî pirî baş bû. Nûçegana me Hêvîdar Heranî gelek gelek spas ji bo tevlîbûna te û axaftinê yani axaftinê te û mêvanên te got bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû. Gelek spas.